Çavekî xemxwarî li sewalên xwe dinere û ketiye taya peydakirina êmê wan de. Ji ber sala ziwahiyê û nebarîna baranê, xwedîkarê Sewala Hozan Mihemed dibêje ku ajalên herêmê bi nebarîna baranê li benda rojên zehmetin. ودي يقول في صلاة زواي وجفافي تشتك دستي مدنينا حمو تشبهايا وسوال ارزانا وامكانياتي خلكينين وهي في اخذ فين علف وما علف امكانيات اداره نادمه صالي جارك التقنيات بيز وزعين الده كيلو تيراتشكي او جيب سعرها بالندم يعني مسطوقه كاكريا يقاسي حقيقي بس حمو كلفيه وتيرا مناكي كا علف كايدي هي في اخذ فين يعني وضعك مأساويه. Bijîşkê ajalan Reşîd Ebdirehman diyar dike ku nexweşiyên ajalan ji ber sala ziwahiyê û nebûna çêriyê û kêmbûna êmên wan zêde dibin û bangewaziya rêveberiya xwe ser dike ta ku piştgiriya xwedîkarên ajalan bike da ku ziyanên mezin negihêjin samanên ajalî li herêmên wan. اب ايم قاسي كيم بيش حيوان را منعتاي كيم بي معرضه جنخوشي وجو نخوشين هالمنطقه دركتي خاصه طبقنها تالاني سري برخي بجوج قانيه ريفا بريام لازم الصرابه بدعمه وايم بكي لقاحات بقد من مربيه راني جبر لقاحات قلق بهابونا حملقي تطعيم كامل منطقي لازم يجبو دقه بسكنينه هر çi qasî ziwahiya heyî buhayê ajalan kêm kiriye lê dîse jî hemwelatî ji buhayê goşt li nava bazaran nerazîne û diyar dikin ku ew ne li gorî ketina buhayê ajalan e. محلي اسماني بي والله ايه قوشت بي والله ايه خضره بي هر يكي سعرها خسر كيف اخذ دي يعني ضابطه في هاني قرك سر بسكنن والى واقعي ما اقتصادي تاثير سرحه من شكل حتى واقعي مني يعني معيشي بشكل عام إيرو زحمتها أفضل فيها باران نبي وضيع عالمي قال لك زحمتها موسم إيصال ولا بموسم جنينة. فرۆشکارên گۆشت buhayê wê bi nirxê dolar ve girê didin û dibêjin ku ji ber rewşa aborî xwestekên li ser kilîna wê kêm e. كا جرام بوا باران نهات وعلف جران وقوش ارزانش كس ناكريش انا باص عاري ارزانش كس قوش ناكري كيلو باشتي هزار حتى 5000 هاي قوش كس قوش ناكري بوقتي دولار جرام ابو 5000 عالمي بتل قوش كري $100 صرف كرم بها فرق تكر انها $100 صرف كنت تشتك بها فرق ناكي قوش ناكر xwedîkarên ajalan bi hêvî kurê veberiya xwe ser kapik û cej wan re bi buhayekî ne bilind peyda bike û samanên xwe yên ajalî bi xwerdkirina aboriya deverê ve girê didin. Her wiha ew diyar dikin ku di sala borî de gelek cotkaran para ajalan ji şûnwarên çandiniyê dişewitandin û hesabê salên ziwahiyê nekiribûn û niha jî ajalên wan rastî rewşeka alos û metersîdar tên. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrek.